روبارê Dîcle serokaniya evî robarî ji Tirkiya dihête nava Bakurê Sûriya û axa Iraqê de û yekem bajarê Iraqê bigehîtê Mosilê ye. Sal bû salê ev robare kêmtir dibe û her çend de ava vexwarinê ji evî robarî dihête durustkirin bû xelkî, zêdebarî hebûna çendîn projeyên geştyarî û çandinê li ber lêva robarî. Lê kêmbûna astê ava Dîcleyê bandorek berçav li gelek sekterên jiyana xelkê Mosilê kiriye. Em daxwazê ji rêxeravên nêdewletî dikin û daxwazê ji Amerîkayê dikin ewa ku demokrasî belavkirî li welatê me çareseriyê kêşa awê bikin ve ku me bihîstî piştî çend salên dî awa rêbarê Dîcleyê dê pê yek carî qut bikin. Ji ber hişkesaliyê we ku hîn dizanin hişkesaliyê kartêkirin li gişt bajarên Iraqê kiriye. Rûbarê Dîcle beriya çend salan di astê şengistên pirakevin ya Mosilê bû. Xelek ji boşatiya avê ditirsan astekî gelek berz bû. Lê nûke wesa nahête dîtin. Wekû hîn dizanin hişkesalî kartêkirin li gişt bajarên Iraqê kiriye. Wezareta Jêderên Avê ya Hikûmeta Iraqê diyar kiriye ku rêja Dîcleyê 50 sedê kêm bûye berawir digel dawiya çerxê borî ji ber ku 40 heta 50 milyar metrên mukeb di rojekê de hatin û lê nûke 15 heta 20 milyar metrên mukeb dihên. الجميع لديه علم وفكرة بأن مناسيب نهر دجلة قد انخفض وذلك لعدة أسباب. همî kes agihdarin ku ava Rûbarê Dîcleyê kêm bûye ji egerê durustkirina bendavan li welatê Tirkiya li ser Rûbarê Dîcle û girankariyên keş û hewayê û kêmbûna barîna baranan. Lê em weke fermangeha avê berdewamî li ser karê xwe û rêkên çareseriyê kar li ser dikin. Nûke projeyên avê karê xwe dikin û planeka mezin hatiye danan ku sikra li ber Rûbarê Dîcleyê durust bikin ji bo ambarkirina avê. Robarê Dîcle dirêjahiya wî digehîte 1718 kîlometran ku 1400 kîlometr di nava axa Iraqê dane û 5 kîlometr di nava Bakurê Sûriyê dane û ewên din di nava axa Tirkiya da dihêtin. Her ji kevin de jiyan li ber lêva robarê Dîcle hebûye û lewma paytextê împaratoriya Aşûriyan li Mosilê hatbû damezrandin li ber lêva robarê Dîcle. Lê nûke tirsa nebûna jiyanê li ber lêva robarî dihête kirin. Kawa Emer Dengê Amerîka, Mosil.